Babetê zêdetir em ê gengeşe bikin wê ji Duhokê mêvanê me hebe. Berêz Îhsan Amêdî çavdêrê siyasî stûdyoyên me ji Duhokê digel me de be. Berêz Îhsan ev demê we baş taybetî ji rewşa dawî ya Iraqê. Beriya pêkanîna hikûmeteke nî hîn çawa dibînin û ev cimolcolên dawiyê yên DAIŞ'ê hîn çawa dixînin? Belê. Ev demê we jî baş. Helbet ku prosa siyasî li Iraqê tûşî hijiyanekê bûye. Encamê hilbijartinê dehî deh ku hatîne kirin ku heta nûke prose berefindê çîtin serokatiya parlemanî hatiye hilbijartin û berefindê çin seroka komar serokatiya komarî bête hilbijartin. Em ê dibînin li Iraqê de keftiye bin komeka givaştinê layenên hin derekî jî parîkariya wan grûpêt ku girêdayî wan e wêt entî dewlet yan ku yê dijî dewletê kar dikin û dikevine dixanê grûpên terorîstî de mebesta wan hemiya miya ajawekê çêkin li Iraqê rewşeka xirab çêbikin pênavî hindê givaştin bihêne kirin û hindek layenên siyasî bi rengekî ji renga mebestê xwe pê bigehînin çê vê ca hewl bidin Nehêlin ev pirûsa ku birêve diçîtin ser bigirîtin yan pêla vê hindê ku bişên ew jî bi xwe pêgehekî dîtir peyda bikin û bişên bibine şirîkê vê vê pirûsê. Em dibînîn meselen evêt evêt van karên terorîstî dikin berî çend roja meselen sar û xwe tîne mala serokê perlemanî û evrike xwe tîne metarê û xwe tîne hindek gerekê dîtir e li Bexda û hindek cihê dîtir e li başûrê Iraqê. Bi rastî ev e kare dijî dewletê ne. Yanî em şên bêjin lêdana matarê ne mebest pê grûpeke siyasî bi tenê hindî mebest pê dewletê. Yanî ev e xelkanek in her rengekê bîtin, her hîceteke bîtin mebest ew e dewleta heyî ev a Iraqê bihête hilweşandin û çi proses siyasî tê de birêve neçin. Mebestê wan jî pêtir em şên bêjîn ejnîdayê derekî ne ku nebêt Iraqeke misteqir çêbibîtin û nebêtin hikûmetek li Iraqê ser esasekê niştîmanî bihête pêkînan û bişêtin îstîqrarê li Iraqê pêk bînîtin û wez'ê Iraqê berew pêş ve bibetin. Di heman dem de em dibînin cimûcûlê DAIŞ'ê jî yê geşeyê dikin û yê bizav û çalakiyê wan pêtir lê tên li deverê em çi bêjin dirêjahiya çayê Hemrîn bo mentaqên Kerkûkê bo mentaqê dewrûberê Selaheddîn were bo sinûrê menteqa Mosil û piştî hingê here mentaqê dîtir bo nav Sûriyê. Li Sûriyê ew karê hatiye kirin berî çend roja ku hêrişeke hera mezin hatiye kirin ser zîndana hera mezin a ya ya DAIŞ tê de digirtî û dişand di maweyekî de destê xwe danine ser û komeka ku em şên bêjin emîrê dewleta DAIŞ'ê tê wê zîndanê ve bûyîne mebesta wa ya serekî ew bûye bişên we bikin ku ew an emîra rizgar bikin û bibin de careke dî kiryarên DAIŞ'ê bi rengekê dî tir ser hilbidene ve û ew wereqe bihête bikarînan. Em hemî zanîn DAIŞ gihişt bi wez'ekî ku neşiya karekê wisa biketin eger ne piştevaniya layenên derekî bîtin û îaza wan bîtin û di wextekî de bişên menteqeka wisa ku pêgeyekê DAIŞ li hîç erdekî nemayî bes bişêtin hicûmeka mezin biketin û menteqeka mezin Vêrê vêrê pirsyar ew e çi peywendiyek meselen ev ev Sûriyê çêdibit û heta nûke ji şeriyê berdewam e di nêvbeyna hêzên HSD û gel çekdarên DAIŞ'ê evên ku yanî dest danabîne ser zîndana xwe wêran û kel taxê yanî şeriyê berdewam e. Eva li Iraqê çêdibit peywendiyeke piya Sûriyê ve heye yan jî nûke hema du DAIŞ'ê jêk cuda ne. Gorey xwendinê têne kirin û têne belavkirin jî gelek cara ecndayê mixabiratiyê pêtir dewletî têkelî yek dibin vêca tesfiya hesabatê dixwe li vê meydanê an meydana nehe dikin. Her yek cihekî di givaştinê ketin pênavî hindê givaştinê li layenekê dîtir biketin. Li ber hindê em çi bêjîn pêkve girêdaneke heye. Ev wez'e heye ku li Iraqê de Iraq me vêt nevêtinê piştî van hilbijartinê ya berew berew hindê çîtin hikûmeteke niştîmanî pêk bîtin û îstîqrarekê çêbiketin. Ew Prosên berî hingî ku bi rengekî ji renga hatine birêvebirin şikestin îna ye. Bûçûnek heye ku bi rengekî dîtir Iraqê hikûmetek bihête pêkbîna biçêtin kontrola wez'î biketin. Li vêrê ecnîdayê mixabiratê ye dewlet taybetiyê dewletê teqlîmî û em şên bêjin dewletê zilhêzê deverê jî hinde cara tearuzê digel êk û du dikin û givaştinê digel êk û du dikin. Heta em şên bêjin ew Pro mesela milefê newewî yê Emrîka vê li Viyana tête behskirin. Û dewletê te wê mezin ku digel tirî nexwarê danûstandinê dikin û digel ew serhildana an nîvebûna van çalakiyê DAIŞ'ê bi vî rengê ku heye û digel van çalakiyê têne kirin li Iraqê de dijî îstîqrariya Iraqê ku têne kirin. Her yekê bi rengekî ji rengê girêdaneke heye û tehrîka layenekî. Çunku ev çunku ev hereketa wextê têne kirin ne meselê xwî bi tenê ne, ne meseleke mucered grûpeke yan tanzîmeke divê şûrekî biketin bo mebestekê. Belkî pêtira van em bizanîn destê dewletê teqlîmî, destê muxaberatê dewlî di nav van grûpa de ye. Her yek tehrîk ket bo bo mebestê xwe vêca dê xelkekî miletî jî kena zahî ye. Daişek ku ya çêbûyî Daiş mefhûmê wê Daiş ku dewleta xîlafa îslamî ye bes li Sûriyê û Şamê mane îmtîdada xwe ye hey. Bên givaştinê li vêrê jî bikin. Piştî hingî heke tu berê xwe bideyê têkelbûn mabeyna ew heke bên milmilane şîe û sînne bi grûpê xwe ve û her grûpê şîe bi xwe bi gel xwe bi xwe yê sînne bi xwe jî digel xwe bi xwe û piştî hingî yê her duka jî dijî hevdu û digel em çêbîn ev dewletê terê mezin ê di vê menteqeyê ku kar tê kirine ka rasta xwe el rewşê hey te di Iraqê de Tirkiye ye Îran e û piştî hingî Emrîka ye. Bes bilî ji bilî meselen ecendayê welatê yê herêmî meselen yê zilhêzê herêmî bê înan bû. Iraq jî heta nuke hîn bînin ya cidî bîye ji nav birina vê meseleyê yan jî yekilakirina vê meseleyê di berjewendiya Iraqê de yan jî ev xwe jî ne cidî bîye. Heta nuke meselen heta ev kesên ku hatine destnîşan kirin jî weke endamên berê yên parlamentoya Iraqê bi xwe jî yanê êmaje pê kirîn. Heta nuke jî çend nav hene ku Sedased ew li pişt gelek êrişa bîne çi li Kurdistanê be ev li ser firokxana nêvdewletê Hewlêrê çi jî ev li Iraqê hatine encamdan. Yanê zanyarî hene bes çi tiştekî yasayî li beramberî wan nehatiye girtin. Ev êmajeya çi ye? Iraq heta Iraq heta ev rike hatiye niyasîn dewleteke faşil e û heta nûke jî Iraq nebûye Iraqeke seqamgîr ku bişêtin îcraatên xwe derheqê wan grûpêt evêt ku çekudbên ji yasayê derkeftîn wergirîtin. Li ber hindê dibêjîn ew Ev xelkê Iraqê bi netîce el eqliyeta ku zalet nav mujtemeyê Iraqî de û hebûna we girê grûpê hey yê tundrew û yê dervey yasayî ku hene yanî haziriyek nav van grûpa de heye van kiryarên xerabkariyê biketin. Li ber hinde hikmeteka ya bi hêz jî li Bexda çi cara heta nûke çênebûye bişêtin îcraata derheqê wan grûpa werbigirtin. Çimku ev grûpa girêdayî wan hêzê siyasî ne ye ku ev rike Rol heye di prosa siyasiyê de ya Iraqê de. Li ber hindê ku hevalê me îşaret pê day gelek navê hatine destnîşankirin. Bes her pişt her navekî ji wan a îhtîmala rêkxistineke siyasî heye û ejndayeke derekî jî heye. Ber hindê hikûmeta Iraqê jî li wê hêzê de nîne bişêtin îcraata derheqê wan bigitin. Ez teyîda axaftina wî dikim. Mixabin jî heta ev rike Iraq neçûye. Li ber hindê jî Boçûna ku Ewrope ya hête pêş, dibêjin hikûmeta niya Iraqê ew dê hête çêkirin çarçîvê ewan layenên serekî yê ku hewl day serokatiya parlemanî pêk bînin ku dê serokatiya komarê jî pêk înin û piştî hingî jî dê hikûmetekê pêk înin. Dê welêket hikûmeteka bihêz çêbîtin. Belkî dê muariza jî hebîtin. Bes wekî dît dê hikûmeteka bihêz çêbîtin ku pişê di qonaxa dîv de Hinde îcraata derheqê wan ladera wergirîtin. Bi rastî heta nûke ku neşaye nîşana hindê lê det diyar dibîtin ku heqet Iraq heta ev rike dewleteke faşil e û heta nûke jî ew hikûmetê tatîne pêk înan gelek layenê ku şirîk in di hikûmetê di Iraqê de şirîk in di kiryarên terorîstî de jî li Iraqê de û destê wan yê dirêj e jî di kiryarê terorîstî li Iraqê de li ber hindê dê îcraata ji kê wergirîn kî wergirîtin. Ka ew Iraqa ya ku dibêjin navendî ya hevgirtî ya rêkûpêk ya ser binemayekê yasayî bihête avakirin ku bişêtin îcraata derheqê ke her êkê ladanê biketin ji yasayê û zêdegaviyê digel prosa siyasî ser prosa siyasî ya Iraqê biketin îcraata wergirîtin. Mixabin ew Iraqa pinda pês çênebûye netîcê hindê ev rike jî em dibêjîn heta ev emeliyet hilbijartinê jî têne kirin. Hêzeka ya ya quweta bi quwet ku bişêt bête pêtir ji nîvê ji dengê Iraqê ya ji kursîkê desthilat li Iraqê bi dest xwe ve bîtin ku bişêt hikûmeteka bi hêz pêk bînîtin nebûye. Li ber hindê jî ev rengê tewafiqata tewafiq gelek carê tatîne kirin em hemî dizanîn hindek layenê tatîne di prosa siyasî de li cenahekê heye eskerî yan yê grûpekê terorîstî cenahekê wê ye. Kiryarê terorîstî jî her gel prosa siyasî bi Iraqê bi rê ve dibet. Ber hindê ev koma kêşa dirist bin. Em Çaverê ne, van rojê dibêhin de hikûmet parlaman çetirên te xwarê serokkomarî danî tu pişingî kesanekî teklîf ketin hikûmetê pêk bînîtin. Hikûmeta Evrûke ku bêjine hikûmet tasrîf el emal ê rojê xwe yê kotayî de ye. Ew hêz jî li ber destî nîne û ew Iraqa seqamgîr jî destî de nîne. Li ber hinde neşêt biryareke bi hêz jî bidetin îcrayekê ji derwergîtin çunku ew xwe zanîtin wextê wê jî nemaye û êdî şer'iyet nemaye. Wan îcraatê Çi hîvî hene ji bo hikûmeta bê to kî tê maje pê kirî ku dê hikûmeteke pêz be. Demekî de meselen ew êrişa ser firokxana ya Bexda hatiye kirin yek ji metirsîdartirîn êrişa bûye ku layenê dewletê û yê welatiyên sivîl êdî bi armanc bigire. Yanî êmaje hemî bo hindê ne jî ku DAIŞ jî ya pêz dikevin. DAIŞ ya pêz dikevît ya herekekê jî diketin û destê derekî jî li pişt heye ku herekê pê dete kirin bo hindê tirseka dîtir careka dîtir li Iraqê bixuliqîn te ve. Ev grûpên dîtir ê bi ser Îranê ve yê hereka xwe dikene ve bo hindê Iraqeka misteqir çênebîtin di hemî gava ecdîdayêt Îranê te te Iraqê da zal bibin û heger hikmetek jî çêbibîtin ew hikmet bîtin ya ku Îranê dewrekê serekî tê de bîtin. Lê ev teyarêt evrûke astê Prosa siyasî ya Iraqê de rolê xwe dibînin bo pêkînana hikûmeteka nî. Dîtina min ew e ev şerê nûke tête kirin, ev fewza tête kirin hemî bo hindê ye di ew prose sernekevîtin. Icî ew di karê xwe kin. Lew jî em dibêjin meselen metar pirseka siyadiya dewletê ye û lêdana metarê meselen lêdana dewletê ye ne lêdana grûpeke siyasî ye yan hizbeke siyasî ye yan kesanek ye. Ev e dewlet xwe mustehdef e. Ber hindê ev e ev e pirseka metirsîdar e. Rastî wextê ku Layenek yan grûpek bêjtine dil li her bingehekê dewletî niye ya vî welatî dem bo wî welat bo wî milet xem nebîtin di tesewira çi tiştekî baş ji van xelka key bes ev teyarê dîtir ku evrûke dixwastîne ku Iraq li sere bingehekê dirist ava ken û Iraqeka niştîman ya pêş çêken em bêjin eve ku xwe nûke çarçîvê teyarê Sadrî digel Cemaetê Helbûsî û Xemîs El-Xencerî digel Partî Demokratî Kurdistan şê bêjme te eve layanê hêzê serekî ne ku diçên wê zorînê pêk bînin ku hikûmetê pêk bînin û bi tekîd jî ev layane xemxorêt niştîmanî ne xemxorêt welatî ne ev he wextê di vê prosê de ser dikevin dê şên qonaxa dîv de dest vebêjinê Iraqeke an hikûmetekê pêk înin ya pêz bîtin û ev hikûmeta pêz şêt Yani bes vêrî ew layanê te behs kirîn ku hikûmeteke pêz dê pêk înin û Kurd jî weke partî jî beşdar in. Layanê beramber Şîeyê dî Yani ew jî bi dijî wê yekê ne hikûmeteke wisa ya bi hêz bête pêkînan û dewlet siyadê yani ji bo xwe vegerîne ji ber hindê jî ev liv û tevgere hene yê dibe tirsîdar. Yani ew jî ji xwe ditirsin ji pêşeroja xwe. Em lêk nêzîkbûna rîdana mirov bikete ve bi tekîd ew layanên berî nûke Ku xwe dane çarçîvê hemahengiyê de bi rastî ew bûne berî nûke hikûmeta Iraqê destê we de bûye. Ew bi xwe jî neşêbûn Iraqê kontrol bikin û çunke ew bi xwe tasfiya gelek pirûs meselê siyasî di nav xwe xwe de Iraqê de dikirin û gelek xelkek ji nav birin netîcê wê boçûn û wê eqliyetê û wê siyaseta ku wan hajotî li ber hindê Ew ev rûke wextê dibêjin firseteke hatî hindek grûpê dîtir ê siyasî li asta Iraqê dêşên hikûmeteke bi hêz pêk bînin. Ew ew pêşî dibî di hewl dan ev hikûmete nehête pêkînin. Li ber hindê ez li wê bawerê destê van layenê ku di nav çarçîva hemahengiyê de hey yê hindeka şab gelek bi eşkerayiyê diyar e ku fewzayekê peyda bikin nehêlin ev prosa siyasî eva bi rê ve biçît ser bigirtin. Çunku ew dizanin eger Iraq ya Seqamgîriyekê çêbiketin û hikûmeteka bi hêz bihête pêkînan, li qonaxa dîv de êdî delîva çêbûn û serheldan û bizav û çalakiyet mîlîşyata li Iraqê û grûpê têrorîstî dê berteng bîte ve. Wextê ku delîva çalakiyet we berteng bû, li goreyî dîtina we dê mesalihê we jî hêne bertengkirin, belkî gelek çareçikiyet we jî bihêne hezirkirin, çunku ew çalakiyet wan ne di niştîmanî ne û ne di neyasayî ne û nahêne qebîlkirin. Berindê Iraq piştî 2003 heta evrûke Yekem car e ku dê prosek bi rengekî bi rê ve çêt zorîneka niştîmanî ya wî layanê ku heta evro ke em çê bêjin ev layane girêdayê ecdîdayê derekî nînin. Vê tiştekî niştîmaniyê xumalî bihête çêkirin û berjewenda Iraqê û berjewenda xelkê Iraqê bi giştî li berçav bihête girtin ku seqamgîriyek û asayîşeke navxweyî çêbibîtin û êdî ser bi goreyê destûrî Karûbarê Iraqê bi rê ve birin û kêşet hê jî bihêne çareserkirin. Ev e bi wê koma xwe dikete hevrik nabêjim ji xwe bikete muarze çunku muarze ya sirûştiye û ya bêtin hebîtin û ya ya aştîxwaz bîtin bi rêkeke aştiyane karê xwe biketin. Lê er li êkê xwe bikete berhingar û hevrik û penayê bete ber tundûtîjî ew armanca wî têkdana aramiya Iraqê ye, têkdana seqamgîriya Iraqê ye û hes naketin pirosek cêgîr bibîtin û li qonaxa dîv de ev pirosa wextê ku cêgîr dibîtin û serkeftinê tînîtin di şehmezariya wan layenê dîtir yê ku hinde salane çend Iraqeke seqamgîr çêken tê de eşkera bîte ve û dê diyar bîtin jî ku ev layene bûye Ku Iraq xirab kiriye ew gendeliya hera mezin ku li ser destê wan day, DAIŞ'ê kir ser destê wan û serhilda, fewzayek di Iraqê de çêbû encamê siyasetê wan yê faşil, destê derekî bi quwet hate nav Iraqê de encamê siyasetê wan yê faşil. Berî lê em dibêjîn piştî vê tecrûbê hemiyê. Ev layenên ku dê hikûmetê pêkînin diherîsin ser hindê ku hikûmeteka niştîmanî bihête pêkînin û berjewenda xelkê Iraqê bi giştî li ber çav bihête wergirtin û kar bihête kirin seqamgîrî çêbibîtin û delîva îrhabê û delîva mîlîşyata bihête kêmkirin. Tamam. Birêz Îhsan Amêdî çavdêrê siyasî ji Duhokê gel me de bûn. Gelek spas bo we. Zor spas.